Bînerên hêja li bajarê Krefeld li Elmanya 36 hunermendên Kurd, Ereb û Elman hatin ba hevdu sempozyum ya siyemîn ya hunerî li dar xistin ku ji çarê tebaxê heya yazdê wê berdewam kir. Ev çalakî bi serpereştiya hunermend Welîd Îbrahîm hate birêvebirin û alîkariya Wezareta Çand û Hunera Elmanî. Niha hunermend Welîd bi rêka Skype mêvanê me ye da ku em hûrbîniyê vê çalakiyê nas bikin û em bi kêmasiyê ku tê diçê bûne û serkeftina wê jî bi we re par vekin. Gelek spas hunermend Welîd tu bû mêvanê bernama Heftreng. Ez gelekî spasiya we dikim ku ev derfet da me ez bibim mêvanê we. Gelek spas. Pêşî pîroz be xebata we me şopand xebatek baş bi rê ve çû jimarek mezin hunermend hatibûn ba hevdû. Ez dixwazim hinekî ji ji temaşevanê me re hinekî şirove bike. Ev ya siyemîn e, ev ketî gera xwe ya siyemîn de. Ev çîrok çawa bû û niha di kîjan astê de ye? Ev ez bêjim ev sempozyum. Belê spasiya te dikim. Ev sempozyum ev ya sêyemîn e. Eva me navê kiribû Art Camp yani me hiştibû bibe wek Maeskerê wilo girtî be, me dixwest ku girtî be ku hunermendê bêtir li hevdû bicivin, bi hev re rûnên, bi hev re razên, bi hev re bixwin. Me dixwest wilo bi, me nedixwest ku wilo herikê li otêla xwe be û her cê xwe û pal be û kesî nebîne, min nedixwest wilo bi. Bi rastî ev tiştê ku min dixwest hêviyê min ji vê ev bû. Yanî teban 36 hunermend in pîr yanî qîzên û xortên û û erebên û kurdên elmanên me dixwest di nav herkevên karibî tişkî ji hev bistînin tişkî bidin hevdû. Di wan êvarî di semînerê êvarê rûniştin karibûn tê diştexilîn bi rastî tiştekî gelkî balkêş bû gelkî xweş derbas bû jî. Belê. Ez bêjim di nav wan de, di nav hunermenda de wek me anî pêşî me anî ziman ku ne tenê Kurd in, Ereb û Elman jî di nav de ne. Ew ew bîrokeya ji kwî de hatî ku yanî em bêjin çima te derî vekir ji kesê din re ne tenê Kurda re. Yanî tiştek li dû wê hebû em bêjin fikrek li dû wê na heye ku tu van kesanê biyanî wan bîni ba hevdû? Na min nedixwest bi rastî eva tiştê yanî hêviyêya min jî ku ez karim bikim wilo bibe international ne bes Kurd tenê bin. Kurd tenê em berê hevdû dibînin berê li hev rûdinên. Em dixwazin Kurdê me jî fêdey ji ji xêrî xwe bibin. Yanî em tim tim nav xwe de wek siyaseta xwe em dikin. Ez naxwazim wek siyaseta me bi rê vehere. Siyaseta me jî em nav Kurda tenê dikin. Nizan nav Ereba dikin, nav Elmana dikin. Em nav xwe de, nav xwe de ne, ne bes e. Nav xwe de ne bes e. Divê em nav xelkê jî de bin. Em xelkê bînin li gel xwe. Em xelkê fêrî çand û hunera xwe bikin, em fêrî heta fêrî polîtîka xwe bikin, siyaseta xwe bikin. Kes me nas nake. Em dibînin, dikin, nakin, em xwe bi xwe ne. Lîza min dixwest ku bibe international û ji hêvî me gavê ku werin, ev ê gibin, gavê pêşî de wê tişkî gelkî xweş bê, anam dîsa ser Em ser kar dikin bi rastî. Belê, belê. Di nav vê çalakiyê de wek ez dizanim ku Wezareta Çand û Hunera Elman jî piştgiriya te dike. Çawa em bêjin pêwendiya te bi wan re çawa yî li ser kîjan alî de aliyê em bêjin aborî mesela ku peydakirina cî, derfet, alavê kar alî te dikin ya jî aliyê lojistî ku karibe ragihandinê bela bike û karibe derî veke ji te re wek te niha anî ziman ku tu dixwazi veya bike Deriyek ji bo hunera international ya navnetewî ku rê bide xelkê, xelk hevdû nas bikin di rêka hunerê de. Bi rastî ev pirsa gelkî mezin e û xweş e pirsa te. Çend hunera Alman wextê ge alîkariyê didin me ew ne tedî cê cêkî gelkî fireh û mezin ba wan heye. Ew cê çend hunerê bi xwe ye. Gelkî mezin e û gelek çîkê wê jî hene, şaxê wê jî hene, ew jî ê wan in. Tev de got yani xiştin got bin xizmeta me de bin min karin pê kar bikin. Çi me xwest ji me re pêk anî bi rastî. Wan jî tiştek ji min dixwestin çi yê? Ino em tiştekî bikin ji van kesê got dûr ketin ji welatê xwe. Ev penaber in. Me ji wan got em ne penaber in. Em ne bes penaber in, em reviyan em ji bo em aboriyê reviyan na. Em ne ji wilo ne. Em ne penaber in, em hunermend in, em textor in, muhendis in, em xelkê gelkî. Payebilind nav me de hene. Mesela ne xelkê hatin ji Sûriyê ne bes tu bêjî penaberin reviyanê ji ji bo aborî maboriyê na. Wan jî bi rastî derfetek da me û alî min dikin û bi hemî qeweta xwe jî pişt min in. Belê. Yani di ragihandinê de, di aborî de, di cî de, di her tiştî de bi rastî. Xweş, xweş e. Zorim ser neqandina, pijirandina hunermenda. Li ser çi tê avakirin? Tu bi xwe tu hunermend î û hevalê te tu gelek hunermendan nas dikî. Li ser çi pîvanek heyî ji bo ku tu wan kom bikî ya jî hema em bêjin bi kurmancî dibêjin xalûxwarzê. Yanî wan bîne ba hevdu hema hinek hunermend bikin ba hevdu ya ya em bên pîvanek taybet heyî ji bo ku asta hunerî danekeve xwarê. Yanî jimar li ser hesabê jimarê carna ast dadikeve got jimarek mezin bîne. Çawa tu wan diniqîn? Çawa dikare em bêjin Têx yanî parizûyekê têx nav nav her du aliya de. Taban xibrata me experiensa me di vir de gelek heye. Ji ber gel li Dubay dîsa me di pînalî di kar dikir. Pînalî Şarîqa jêr digotin ev alemî her du sala çêdibû. Me tê di kar dikir. Ez yek ji wan bûm. Me xelk bijartin. Ez gelkê ez zanim di van kara de me kirine. Bes li vê derê ez hîna kê wilo gelkî Xelkê li Elmanya nas nakim. Bi rastî dibêjim ez xweşik nas nakim. Me bijartin kir em sê çar kes in, ez im û di duê Elman in. Ê Elman ji min re navê xwe tînin bes. Navê ku li cem wan in tînin lê belê ê din gişt li cem min in. Ez zanim ez zanim ku hunermend û kî ne hunermend e. Bes hinek hene divê merov destê wan bigirin bê meror e. Ne hemî divê hunermend bin. Ez ne karekî hunerê çêdikim ku bibe pînalî cîhanî. Ez karekî ku karekî kurdî be kurd karibin gotina xwe ferz bikin li van xelkê din. Şewekariya xwe, hunera xwe pêş xelkê kin bibînin. Kurd jî ne kêmî kesekî ne. Hunera me ji a geleka xurtir e. Bi rastî îro roj ku em ketine vî bajarî de Em dixwazin ku em tiştî karibin bibînin ku Kurdî ne ne wela em hatin vê derê em ne tiştêkin em rûniştîn na xelkê wan jî tên nav me textorê wan tên dektorê ê hunerê tên jornalîstê wan tên bi rastî gelek ew jî pê ber kar dikin. Belê. Ka ez werim ez pirsê ji te bikim ema yekser tu wek hunermend te got jî yanî ew ew Xebata te heyî di di warê em bêjin rêxistina hunerî de. Te çawa dît? Em bêjin niha nerînek giştî çêbû ku karekî baş e, qase hunermend dihatin ber hevdû lê aliyê rexnê ve, aliyê em bêjin tu bi çavê kêmasiyê lê binere. Çi kêmasiyê wê hebûn û sala tê wê çawa tu kari van kêmasiyana rake? Tedî gotinek heyî dibêjî dibê gitkar neke şaşê te jî çê nabin. Wextê mero kar bike divê şaştî hebin. Çi qasî şaştî hebin mero jê fêde bike mero karibe ji bo carek din. Ji bo pêşerojê mero karib jê fêde bike. Rexne hene. Bi rastî gelek hunermend hene ne cê ku me wan dixwest tiştê ku min dixwest ne ew in. Yanî hêdî hêdî yanî gav bi gav em jî wan neqînin ê xurtir tînin em tevlî hev dibin. E tişt zehmet e ne karekî hesan dikaribe 36 hunermenda bîn ba hev. Herekî ji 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 mejîkî, herekî ji nerînekê yanî bi rastî zehmet e. Yanî em jî hêdî hêdî pê kar dikin û karibin sala bê ku xurtir bê û bi pîvanekê di xelkê xwe bineqînin û xweşik bikin. Belê. Gelek spas ji bo amadebûna te di nav bernameyê de, spas bo xebata te, serkeftinê ji te re û ji hevalê hunermend teva dixwazim. Çavê me wê lê bi salatê ka 40 pêşiya me yê, carek din di nav destê te de û hunermendê ku werin. Gelek spas.